Îzzedîn Yûsif, Mualij Fîzyayî, Merkeza Etraf Stînaiyê ya Heyva Sorî Kurd li bajarê Qamişlo. Wek qismê mualecê fîzyayiyê em gelek hala istiqbal dikin. Çi halatê ge emelî piştî emeliyatê hestiya divê mualeca fîzyayî ji war çê bibe em li vê dekê war kar dikin. Çi yekê ge eziya esebî pêr hebe yan celtatê dîmaxî em li vê dekê alîkariya mualeca fîzyayî digînin wana. Çi zarokê gi zikmakî di meşakilê wana ê bi serî hebin Wek şelel dîmaxî em li vê dekê alîkariyê digînin wana. Çi kesî gi nigî wîna jê bûbe a teref sînaî jê lazim be, divê bê mualeca fîzyayî berî gi terefê sînaî siwar ke û piştî gi siwar bike. Û ji xwe çi kesê gi nikarîbe bê cem me em dirin cem wal malê. Li bajarê Qamişlo û li bajarê Hesekê du ferîqê me hene digerin di nav bajar de. Heta niha me 3650 kes alîkarî giyandî wana. Çi zarok, çi jin, çi mêr û çi terefê sînaî bi me ji war siwar kirine. Enwanê me gelkî besît e, Qamişlo, navenda Heyva Sor, Kêleka mişfa dil û çav. Di heftiyê de şeş roja em kar dikin ji nehê sibehê heta sisiyê nîro.